Îlahî her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda Ey bülbüle dilşadî hela bike pîvan Derdê me giran e bila birîna me kûr e Gorî te dikin derd û dil û bela ku hem can Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e Ey bülbüle dilşadî hela bike pîvan Derdê me giran e bila birîna me kûr e Gorî te dikin derd û dil û bela ku hem can Dengê te ye xweştir ji ney û nay û bilûr e. Tê ava tê dengek ji sira bayê sibaye Hawê dijî dengê xuşîna dehm û rezaye Hawê sîsiya ji bêhna şima bob û gulaye Lewra gul dinê dûna û bû meşhûr e Tê ava tê dengek ji sira bayê sibaye Hawê dijî dengê xuşîna dehm û rezaye Hawê sîsiya ji bêhna şima bob û gulaye Lewra gul dinê dûna û bû meşhûr e. Karwanê me gavrê ketine şer reş û tarî Sermayê me Resûliyên di berfê her du darî Bahoze çela vekine me ji her çar kenarî Warê me welat e ey heval rêka me dûr e Karwanê me gavrê ketine şer reş û tarî Sermayê me Resûliyên di berfê her du darî Bahoze çela vekine me ji her çar kenarî Warê me welat e ey heval rêka me dûr e. Çar hawê me dizû keleşin dane dijmin Min hewra qetînin ku bibir heyf û mixabin Qet şad û umîda me nemaye bilbilê me Meydan e ji bo hirç û çeqel. Piştî we sibê bi xwe berbanga sibê ye. Wê roj hilê ronahî dakeve cihê şevê ye. Perwane ne wek gihê ciwar û mexsedê ye. Ferqa felekê her dem bi fitl û ger û dewr e. Ferqa felekê her dem bi fitl û ger û dewr e. Hêvî û hewara me di yezdanê dilovan. Wek çar û omîda me li ser darê li berzan. Wek tîrê dibêje jin divê gotek û zor e. Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û her wekî dî jî li Sûriya ez xêratinê bi we teva dikim. Îro xerekek taybet derbarî Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêjê ku ev e 19 sal salvegera wî li ser koçkirina wî ku derbas dibe. Gelek hezkerên wî nivîskar in, hunermend in. Îşev wê hinek bîranînên xwe digel Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj wê bînin ziman. Her wekî dî jî kurtejiyana wî ez dixwazim hinekî berî ku ez mêvanê xwe pêşkêş bikim ez ji wer hinekî derbarî jî kurtejiyana Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj wer bînim ziman û paşre ez ê mêvanê xwe em ê bînin ser ekranê û pirsê xwe jê bikin. Bêguman hemî silavên kesê hûn ji me re dinivîsînin silav û rêj bo we teva henin. Paş rije eger ti pirsê we derbarî jiyana Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj hebin em karin bersivê bidin, çi ez bin çi mêvanên min bin em ê bersivê em ê hewldanê bidin ku em bersiva we teva bidin. Berî ku ez ji bîra jî bikim hevalek me yê hêja di hundirê kontrolê de ye ew ji me re va komentarê we tîne ser ekranê hevala me Yusra Zubêr nivîskara me yê hêja spasiyek taybet bo wê heye. Û ez karim tiştekî dî jî bêjim heger hat û înternêt ji min qut bû ez bawerim ew karibe têkeve şûna min de û pirsê xwe wê ji mêvana bike. Wek ku hûn dizanin Seydayê Nemir Seydayê Tîrêj navê wî Mele Nayîfê Hiso bû. Sala 1923 li gundê Nicmok li herêma Qamişlo ji dayik bûye. Ewî xwendinên xwe destpêkê li cem mela kiriye, fêrî xwendina Quranê bûye û her wekî dî jî zimanê rêzimana zimanê erebî fêr bûye. Paşre melakî jêr gotî divê tu xortekî delalê, divê tu herê dibistanê. Di wê demê dibistan hebûn, çûye pênc sala xwendiye. Li gor vîdyo Seydayê Nemir dibêje, di wê demê de bes ew medresa an jî dibistana destpêkê tenê hebû, ji ber vî hayî min pênc sal tenê xwend û di wê herêma me de em bêjin ya orte Dibistana orte tune bû û perê me jî tune bû, em feqîr bûn. Em me nikarîbû biçûna bajarên Helebê, Şamê, me li wir xwendina xwe berdewam kir. Ji ber xortekî netewî bû, hezkirê welatê xwe bû, xuya bû malbata wî ew bandor lê kiribûn. Ew di wê demê de gelek mirovên hêja di dîroka Kurdistana Rojava de nas dike, mîna Seydayê Cegerxwîn, Qedrî Can, Reşîd Reşîdê Kurd, Osman Sebrî û her wekî dî jî di vê dawê bi Mîr Celadet û birayê wî Kamîran jî wan nas dike. Ew coşa netewî li cem wî dihêlin ku ew ev grûpa hêja û navdar karin tiştekî ji bo Kurda bi dar xînin. Wê demê hebû komela xweyîbûn hebû. Ew bûbû endamê wê di wê demê de jî. Her wekî dî jî li Amûdê komela ciwanê Kurd hebû. Dîsa li wir jî bû endam. Ji ber gelekî çalak bû. Dibêjin mirovekî welatparêz navê Yusufê Hersan, ez bawerim navê Yusufê Hersan e. Got tu xortkî delal û tu wek tîrêjê tu wilo kar û xebatê dike bela navê te tîrêj be. Di wê demê de navê tîrêj lê hat kirin û ji ber ku gelek guhdarî mesela netewî bû û helbesta bû û nêzîkî Seydayê Cegerxwîn bû ew dibêje di vîdeokê xwe de dîsa dibê Seydayê Cegerxwîn hey hevalê min jî bû hey mamosteyê min bû. Xuya bû gelek bandor lê hatibû. Kirin her wekî dî jî kesên mille di wê demê de an jî yê oldar gelek edebiyatê kurdî dixwendin dibêje gelek şûna bandora Seydayê Melayê Cezîrî, Xanî, Nalî, Batî. Feqê Teyran hemî lê hebûn. Ji ber wê demê pirtûk bi vî rengî dixwendin. Edebiyatê Kurdî di riya olê de dixwendin. Wek ku hûn dizanin stranek Seydayê Nemir Tîrêj heye Ey Bilbilê Şadî. Ew yanî heta saza wê wek saza kesên mela di hucra de çawa wa sirûdên xwe yên olî digotin ewî helbesta xwe bi wê rengî ew saz dayê. Wek wan hevala me Rojîn Girdo her bijî Rojîn vîdeoyek ji me re şandibû me danî pêşiya programê û ji we re hat xwendin. Bi rastî gelekî xweş kiribû Rojîn, silav û rêz ji bo wê henin. Em hêvîdar in ku dema wê hebê jî karibe derbas be jî û silavekê bike wê tiştekî baş be. Tê hêjayê gotinê ye berî em ji bîra bikin. Erê em ser derbarî Seydayê Tîrêj em diaxivin û Seydayê Cegerxwîn. Îro dibe salvegera yekemîn li ser koçkirina Keyo Cegerxwîn, dilovaniya Xwedê lê be û sersaxî ji malbata Cegerxwîn tevî be û jî doskî me yê hêja bû û ji malek welatperwer bû. Seydayê Cegerxwîn Bi rastî em gihanê yanî wek nifşên ew nifşên nû bûn, nifşê ewil bû, nifşê yekem bûn di nav kurdên rojava de ku mijûlê edebiyata bû, em jî em karin bêjin em nifşê di dwa bûn. Lê belê ew têkilî di navbera me û wî de hebû. Piştî Seydayê Cegerxwîn koç kir, yanî ew ket şûna Seydayê Cegerxwîn di warê di meydana tore û çanda kurdî de li em bêjin herêma Cezîrê an seranserî Kurdistana Rojava. Di wê demê de me kovarek derdixist bi navê Zanîn, Seydayê Cegerxwîn her hejmarek ji destpêka hejmara yekê ji kovara Zanîn wî helbestê xwe ji me re dişandin, berhemê xwe ji me re dişandin, me tê belav dikirin. Bi piranî bêguman helbest bûn û hin cara jî di warê folklorî de serpêhatiyên kurdî ji me re rê dikirin wek folklor me ew jî belav dikirin. Yanî li vir îro min li zanîn dinerîn bi rastî ev kaxezê min xistin nav bide gelek helbestên Seyda Cegerxwîn hene û paş re behsa pirtûkek wî jî bikin min qaba wê xistî vê kovarê de em ê li ser wê biaxivin. Berhemên ez gelkî dirêj nakim ez ê berhemên bes Seydayê Tîrêjê ji we re bixwînim bê çend pirtûkê wî li dar xistinin an çap bûnin. Û paşre em ê herin cem mêvanên xwe. Berhemên wî wek ku me got xelata dîwana yekem navê xelat e 1980 û niha çap bûye. Dîwana duwemîn ya dudwa navê Zozan e sala 1990 hatî çapkirin. Pirtûka sisiya navê Serpêhatiyên Kurda. Serpêhatiyên Kurda bi rastî çîrokek me bi vê pirtûkê re heye. Dixwazim ji we temaşevanan bi kurtî bêjim. Di wê dema ku me kovara zanîn derxist Seydayê Tîrêj hat cem me zanîbû ez gelekî mijûlî edebiyata min û ez berpirsê kovarê bûm û rehmetî Feratê Çelebî got pirtûkek me heye serpêhatiyên Kurda ye lê belê min tîpên erebî nivîsandin an Tîpên aramî tê alîkar bi bi min re ji bo ku em karibin bikin latînî û wê demê jî me wek projeyekê xistibû ber çavê xwe em pirtûkên nivîskarên Kurd bi zimanê Kurdî em çap bikin bi navê an jî di bin navê weşanan pirtûkên weşanên kovara zanîn. Ve ew proje di ba di cem me hebû Seydayê Tîrêj ev ji me xwest me got temam serçava Seyda. Seyda teqrîben dora mehekê li cem min bû, diçû dihat carna mala wî li Hesîça bû bes dihat Qamişlo, her tim li Qamişlo bû. Dema dihat Qamişlo li cem min bû daktîlok me hebû. Wî bi erebî dixwend çîrokê xwe, min jî jêr dinivîsand dikir latînî û piştî ku pirtûk xelas bû ji min xwest ku pêşgotina wê pirtûkê binivîsînim. Min got ser çawa gelekî kêfa min tê got tu vê ji min dixwaze ser cihê şanaziyê bo min. Min rabû min pêşgotinek ji pirtûka Serpêhatiyên Kurdan nivîsand û sala 1992 a me çap kir û me di bin jî li ser qaba wê jî ji paş ve vedanî ji weşanên kovara zanîn. Mixabin tiştekî wilo hinkî ne bi xweş çêbû di demekê nêzîk de an jî got mirovekî ew pirtûk wergerandî zimanê erebî Pêşgotina min ne wergerandî, wekî dijî mafê me xwarî wek weşanên kovara zanîn ew jî li ser nexistî cihê mixabiriyê bi teban. Ew ji rehma Xwedê lê navê Tewfîq el Huseynî bû, gerek wiha nekirina. Ku mafê pirtûkê bidana xwediyê ku çap kirî jî û her wekî pêşgotina ku min ji Seydayê Tîrej jî nivîsand. Dibêjin Seydayê Tîrej per dîwana xwe ya ya sisiya bi navê Cûdî çap kiribû sala 1998 de. Û her wekî dî jî dibêjin destnivîsînek wî heye di derbarî mewlûda pêxember an mewlûda nebewî jê dibêjin. Nehatî çapkirin. Nizanim eger kurê wî dara îro gerek mêvanê me be û em karibin ji va zanyariyên ku me gotin jî em biçespînin ji wer ka çendî rast in an ne rast in. Ez li vir bisekinim û ez ê herdu mêvanên xwe yê îro di backstagê de nin, li pişt perdê nin bi me re. Ez ê wan bînim ser ekranê silavekê li wan bikim û wekî dî jî em ê pirsê xwe bi wan bikin. Mamostê pêşî mamoste Bûbê Eser e, nivîskarkê me yê Kurdistana Bakur e. Tu bi xêr hatî Bûbê. Gelek spas. Gelek spas mala va. Em kefti me re yê ser Peyv TV. Ew mamostê duwemîn jî mamoste Cemîl Îbrahîm e, advokatê me û nivîskarê me yê hêja. Tu bi xêr hatî mamoste Cemîl. Xêrin dar be, êvar baş ji we tev dar e. Spas. Spas ji bo we herduka û beşdarbûna we. Em ê dest pê bikin bi xeleka xwe li ser Seydayê Tîrêj. Ez ê pirsê xwe yeko yeko ji we bikim. Em ê dest bi bûbê bikin ji ber mêvankî ezîz e û ji Kurdistana me yî Bakur e. Em ê binerin bê bê kengî wî Seydayê Tîrêj nas kir wek mirovekî helbestvan û wek mirovekî welatperwer. Bûbê êtikare vê ji me bînî ziman yanî kengî te wekû nîviskar te Seydayê Tîrêj û berhemên wî pê bihîst û te nas kir. Fermo. Gelek spas berî her tiştî ez bejna xwe li ber Seydayê Tîrêj û hemû hozan û nivîskarê me yên ku ji nava me koç kirine ditewînim. Berî ku ez behsa Seydayê Tîrêj bikim Niha em Kurd gelek cara û di gelek waran de û hema hema temama jiyana xwe de em saxa ji bîr dikin lê miriya bi bîr tînin. Helbet heqê wan e ked û xebatê wan divê em bi bîr bînin. Lê mixabin tiştê herî giran, zor û zehmet di jiyana wan ango di saxiya wan de gelo me ji bo wan çi girt Gelo di kar û xebatê wan de em çiqas ji wan bûn alîkarî? Gelo ji bona çapkirina berhemê wan me çi hewldan kiriye? Divê berî her tiştî em vê bikaribin li ser wê rawestin û ji bo nifşê xwe yî ku wê li dû me bên û çend nifşê din jî divê ew wek me nekin. Dema ku te mezinê xwe nas nekir, te hozanê xwe, helbestvanê xwe nas nekir, tu wê demê ji dîroka xwe jî dûr dikeve, tu dîroka xwe jî nas nake. Ji ber ku min got yani ez ê hinek cuda biaxivim ji ber ku hinek girîngî dixwazim bêjim bo beşdarvana. Bala xwe binê em ez ji Bakurê Kurdistanê min, ji Mêrdîn, qeza Dêrika Çiyayê Mazî min. Û em û Rojavayê Kurdistanê ango em bêjin Kurdistana Sûriye bi zimanê din belkî hinek fam nekin. Bawer bike em ne zêde dûrî hev dibûn. Lê em di warê nasîna hev de gelek û gelekî bi milyon kîlometre em dûrî hev dibûn. Sedema vê çi ye? Li gor min, min gelek care anî zimên, sedema vê yek jê dema Oldarî, ez ne li dijî oldarî me yanî bela dema şevan şaş fam nekin. Ol, dîn, baweriya ke kî çawa dixwaze wê baweriya xwe pêk bîne û heqê wan û mafê wan e. Ez ne dijî vê me. Lê dagirkerên me karbide dagirkerên me çi kirine? Ew ola pîroz ji bona berjewendiyê xwe bi kar aniyê da ku Kurd xwe nas neke, dîroka xwe nas neke, dîroka me jî girêdayî mezinên me ne. Ev pê hanî, pê kir. Di do piştî vê êgê ev keraseta mezin anî serê me û ji wê hîn bêtir kir, sosyalîzm bû. Yanî sosyalîzm jî ke wek dagirkerên me ew jî wek ol çawa bi kar anîn, sosyalîzm winî bi kar anîn da ku em bi rêya sosyalîzmê dîsa ji dîroka xwe dûr bikevin. Û mixabin di vî warî de gelekî bi serketin. Yanî ana. Ji bo çi ez tînim zimên? Divê ew nifşên dû me tên, çend nifşê giwê li dû me bên, divê berî her tiştî xwe binasin, dîroka xwe binasin, mezinê xwe binasin, helbestvanê xwe binasin û li gora wê wextekî tevgeriya, tevgerê wan ê bibin neteweyî, tevgerê neteweyî jî çiqasî dûr û dirêj bibe jî lê wê rojekê welatê xwe azad bike, serbixwe jî bike. Lewra jî Mamoste Bûbê, Mamoste Bûbê ji kerema te re ez ê gotina te bi şekir bibirim. Kurê Seydayê Tîrêj der ez ê derbas kim ser ekranê silavekê lê bikim û dora gotina xwe berdewam bikim. Kek Dara tu bi xêr hatî. Xêr hatim ser çavan. Me tiştên derbarî rehmetiyê Seydayê Tîrêj kir got em ê paş re lê li te vegerin û em ê wa gotinê ku me gotin bê çendî rast in çendî rastiya we heye. Bes min pirsa xwe ji mamoste bo bê kiribû bera pirsa xwe berdewam bikim. Baş e. Fermi. Bas. Berdewam bikim mamoste bo bê. Me pirsa me ew bû mamoste bo bê kengî tu wek nîviskar te bi Seydayê Tîrêj te bihîst û bi berhemê wî bihîst. Baş ez ma vê bi kurtasî bibêjim ber wextê we zêde negirim belkî mêvan gelek. Yani min Seydayê Tîrêj piştî ke derketim Ewropa û Sûriye ez ji xwe hindik mam nexweş bûm min li wir nabî 20 lê min nebû qismet ku şexsî bibînim piştî hatim Swêd û tenduristiya xwe baş kir dest bi xwendinê kir wê gavê ez nuh wek em bêjin me Seydayê Cegerxwîn dizanî li Bakurê Kurdistanê navê hinek bela bûbû lê wekî din tu tiştek bi destê me nediket ew jî ka bi xêra melayê me ku Hem oldar bû hem neteweyî bûn me ev tiştine dibîst. Piştî ez hatim Swêd êdî wek min got yanî ji siyasetê vêtir dema min dema giranî da ziman û çand û edebiyata xwe êdî ez li însanê xwe li hozanê xwe vegeriyam û Seydayê Tîrêj bi helbestê wîn wê çaxê min nas kir lê a da tiştê herî girîng Tarîx yanî dîroka wê nebîra min not û heta not û siyah vê naverê de bû dîwana wî Seydayê Tîrêj me li Swêd çap kir û nivîsa wê jî min xwe nivîsandibû. Me heval wê çaxê weke Rêxistina Rêzgarîxwazên Neteweyên Kurdistan me ew dîwanak wî li Swêd da çapkirin û ew hemû min bi Min bi xwe nivîsand û wî awayî êdî nasîna me çêbû û bi vê nasînê jî gama xwest em wan helbestê wî bixwînin, her ku helbestê wî me re dixwînin hizir, bîr û baweriya netewî me re geş dibe û lewra jî ga dijmina nedihiştin ku em wan mezinê xwe nas bikin. Ez vê derê de qut bikim heger pêwîstiyek hebû dîsa karim pê biş belkî mêvanê me îşev gelek in. Ez dixwazim rêzdara jî godarî bikim. Gelek spas bo vê derfetê. Silav û rêzê. Spas bo te mamoste bimîn. Te gel me bimîne. Pirsek me dî jî heye ez ê ji te bipirsim. Ez şekirê kerem bikin. Tamam gelekî baş e. Em ê dîsa dubare silav ji bo kek Dara û ji bo hebûna wî di vê programa hêja de derbarê Seydayê Nemir Seydayê Tîrêj. Gelek silav û rêz ji bo hemî temaşevanên hêjayê ku ji me re dinivîsînin û silava ji me re dikin. Û komentara dinivîsînin û bê guman wek min got pirsê we ji derbarî jiyana Seydayê Tîrêj hebe em karin wa kurê wî mewcûd e Dara wekî dî jî merivê wî mamoste Cemîl jî mewcûd e û dostê wî bû bê eser jî mewcûd e. Hazir e. Mamoste Cemîl pirsa min ji te ev e tu wek mirovê wî te bîranînên te û Seydayê Tîrêj di warê civakî de û di warê tore û çandê de çi hebû cem te tu ji me re bêje. Belê spas me Seydayê Tîrêj atê min bû ji ber wilo jî yanî erê mala wî hebkî dûrî me bû lê tim em yanî dihat cem me diçû dihat û ez biçûk bûm dihat yanî tê bîra min dihat cem me. Apê me Seydayê Tîrêj yanî ez dibêjim belkî wê çaxê ez çar pênc salî bûm em hîn neçûbûm dibistanê dihat helbestê xwe ji min re digotin. Carekê a di duwa min ez ber dikir li me guhdarî dikir îca gelek kêfa wî dihat razijit me û hemêz dikir hasil. Ev di sê helbest bûn ê gotin heya niha jî li bîra min in Gi wê çaxê ji mir digot û min ji ber kiribû. Belkî ez ana nikarim gişa ji ezber bêjim. Lê ez karim hinekî her yekê hinekî ji wan bixwînim. Seyda digel ku em biçûk bûn jî lê min didît ku bi erebî dibêjin selîqe lê ez dibêjim belkî kurdî jî selîqe be. Selîqa wî a helbestê gelekî kurt û zengîn bû. Yanî hema wilo wek wek ava kaniyê li ser zimanê wî rist û helbest diherikîn û xweş jî digot yanî carekê lê venedigeriya carek cara yek yanî bi carkê digot. Wek te ser jînegariya wî tu axivî saet xweş Seyda li di Sêmitik wê çaxê mala kalkê min wek dibêjin di Sêmitik bû li cem Mele Îbrahîmê Golî Quran û hinek pirtûkê ayînî olî xwendin wek te got serf û nehw ê erebî xwend. Mele Îbrahîm piştî salekê bêhtir ka yanî dît ku xortekî jîr û têgihiştî û jêhatî ye, jê re gotiye her ji xwe re li medreseyê bixwîn, li dibistana hikûmetê bixwîn. Ji bo wilo jî ji ber ku bavê min birayê mezin bû, jê re xanîk li Amûdê kirî û şand medreseyê li wê derê medresa seretayî tenê hebû wek wî di vîdeoya xwe de gotiye, medresa seretayî li wir xwendî pênc sala û li wê derê gelek rewşenbîr, helbestvan, siyasetvan ê Kurd li wê derê nas kirine. Wek Seydayê Cegerxwîn, wek Nûriddîn Zaza, wek Osman Sebrî, wek Reşîdê Kurd, Hemze Begê Miksî, Qedrîcan evana tev di li Amûdê nas kirin û bi temenê xwe ji wa biçûktir bû jî lê gelek têkiliyê nêzîk û xurt bi wan re danîbûn û ji ber wilo jî bandora wan gelek li ser hebû bi taybetî Seydayê Cegerxwîn ê ku di bin bandora wî de dest bi nivîsandina helbesta kiribû hîna biçûk bû jî. Ez dibêjim belkî helbesta yekemîn a ku nivîsîbû hîn negiyabû 20 sala. Li wê derê di nav vê grûpê de, di nav vê van kesayê navdar û hêja de ketibû rêxistina Xoybûn hebû, ketibû û tê de kar kiribû. Piştî xwendina xwe a seretayî li wir xelas kir, êdî vegeriya malê û di di sala 43 de hîna li Amûdê bû. Ew ez ne şaş bim Mihemed Eliyê Şiwêş ew her du şandibûn Beyrûtê cem Doktor Kamîran Bedirxan. Doktor Kamîran û Nûruddîn Zaza wê çaxê li Beyrûtê bûn radyek bi Kurdî birêve dibirin û Dersê zimanê kurdî jî li wek dibistanê êvarî çêkiribûn li wir didan. Lê berî wê Doktor Kamîran û Celadet Beg her du mîr di sê kovarê kurdî derdixistin Stêr û Rojanû û Hawar derdixistin û bela dikirin li li Kurdistanê û li heme cihê ku Kurd lê hebûn. Di wê di wê navê di di wan di wê salê de yanî hinekî xuyayî sekinî bû hawar û û stêr. Vêca xelkê Amûdê û her du şandin ku hûn ê herin ji Doktor Kamîran re bêjin bera berdewam bikin yanî bimînin li ser derxistina van her du van her du kovaran. Bi vê bi vê helkeftê Seyda berî gihere Seydayê Tîrêj berî gihere Beyrûtê helbestek li ser Doktor Kamîran û Celadet û serkarê wan di warê zimanê Kurdî û weşanê Kurdî de helbestek nivîsî bû û çû li Beyrûtê jêr xwend. Gelek kêfa Doktor Kamîran ji wê helbestê re hatibû û bû yanî wek qonaxek di Jê re bû wek qonaxekê di nivîsandina helbestê de. Belê. Di sala Belê mamosta Cemîl te dîrok me got hinekî me dixwest wilo tiştekî malbatî tu wek mirov heger tu wilo bîranînên te û wî taybetî wilo hebin ji ber ev yanî dîroka wî me jî anî ziman wekî di xelk hemî dixwînin bes wilo tiştin taybet di. Bi ter û wîr derbas bûbin wilo dikaribî wê bîne ziman di warê torê de di warê civakî de. Belê ême wek zarokê malbatê me apê xwe gelekî însanekî dilovan û û peywendî xweş me didît ji me hez dikir û û li ber me rûdinişt û tu ji me re digotin û em jî gelek carî diçûn cem wî malê, mala wî dor 20 kîlometre dûrî me bû, em diçûn cem wî malê, yanî gelek bîranînê me belkî ana ez nikarim bêjim filan rojê wilo bû, filan rojê wilo bû. Lê tiştin wilo taybet, tiştin wilo taybet got di jiyana te wa de wilo bi hev re derbas bû wê mes. Tiştekî wilo taybet wilo navbera te û wî derbas bû. Di warê tore û çandê hin cara bî ji ber gotî jî gelkî ana tu nivîskar û romanê te henin. Yanî wilo behsa edebiyata we dikir. Belê a ku ji bîra min nare ew hersî helbestê wî ê ku biçûkanî bi min dabû ezberkirin yanî ew ji bîra min narin ew gelekî tim li ber çavê min in û û bandora wan jî gelekî li min hebû ku di bin bandora helbestê Seyda de min jî wextekî çend helbest nivîsîn û û dû re min dest bi nivîsandina zimanê Kurdî kir. Yanî tiştekî wilo taybet a bi rastî ne bîra min tune lê em ê malkê bûn û her tiştê me roja tiştê yanî bîranînê me rojane bûn yanî. Ez gelek caran li cem wî li gund gundê wî dehroj û pazaroj dimam û ez karim bêjim di nav mala me de yanî cihekî min cihekî min başqe li cem wî hebû tev ku ez biçûk bûm jî ji min mestir jî hebûn ji min biçûktir jî hebûn lê ez pê dihisiyam ku cihekî min î başqe li cem Seyda heye. Belê, gelekî spas mamoste Cemîl. Ez ê herim cem Dara. Dara can, Seydayê Tîrêj bê guman mirovekî ne tenê ji malbata xwe re kar dikir, ji bo miletekî kar dikir. Helbest dinivîsandin, hestê hestê wî netewî gelkî hildayî bû. Tu karî wek kurê wî roja wî, roja Seydayê Tîrêj li malê wek nivîskarekî, wek helbestvanekî çawa derbas dibû? Bi çi mijûl dibû? Lê destpêkê spasî ji bo Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî. Spas ji mêvanê we re û spas ji kesê vê şevê birêve dibin. Seyda li gor wek ey bav roja xwe derbas dikir. Ji xwe mala me wek mamoste Cemîl jî got mala me li gund bû. Ti karê wilo karê ê destane nedikir li malê bû. Helbestê xwe serê sibehê yanî di gelek cara helbest serê sibehê zû dinivîsandin. Di wê demê de dinivîsandin. Wekî din bavekî normal bû. Belê. Yani tê bîra me dara yani dema ku mala we li Salhiyê bû li Hisîçe hema bi kêmanî ez sê car ez hatim cem we û min seyda dît û mêvan jî min me bûn. Ew yani civaka civaka we ya malê ya rojane her tim mêvanê bavê te hebû ji ber we însanekî welatperwer bû her wekî dî jî helbestvan bû. Gelek hunermend xwe lê digirtin em ê vê jî me mecbîra kirin bînin ziman. Gelek helbestê wîn bûne stran û dengbêjin mezin wek Seîd Gabarî, wek Şivan Perwer, Mihemed Şêxo, Beha Şêxo, Zubêr Salih, Nicim Omerî, Ramadan Nicim Omerî gelek însanên wilo hêja helbestê wî kirin stran. Ew jî dihatin cem we mal. Ew tevgera rojane li cem we li mal. Dikarê nekî behsa wê ji me re bike? Ê tevger yanî mêvan diha wextê mêvanê me dihatin normal bû yanî ez min pirsa te xweşik min li ber neketim yanî niza bê çi çi daxwaza te jê yanî. Rojane li cem we yanî dema ku ez dihatim yanî wexta ez hatim li cem we sê cara bi kêmanî ez hatim wê mala we li Salhiyê li Siçe mêvanê we hebûn û em jî mêvan bûn yanî heta Seyda yanî ji mêvana aciz nedibû hez dikir însan herin cem wî têkiliya wî pêr bikin ji ber însanekî di warê netewî de navdar bû di warê tore û çanda kurdî navdar bû yanî hûn wek zarokê malê diya te xwişkê te ew civata rojane. Hûn çawa digunciya bi we re? Yanî timî dema ku dihatin mêvanê me taybet nifşê xorta dema ku dihatin û helbestê xwe çê dikirin, helbestê xwe dinivîsandin, jêr digotin tim û tim seyda ew teşcî dikirin. Tim û tim yanî hestê wan nedişkene yani timî timî digo eferim ji we re destê xwe li pişta wan dixist ew ew bêtir xurt dikirin. Hestê wan nedigot yanî ev helbesta te ne baş e tim û tim yanî di vî warî de. Wekî din helbestvanê Kurd ê bêtir ê dihatin cem wîna wek Bêbuhar, Yusuf Berazî ew berdewamî dihat. E dema ku dihat ji devê derî de te wek te got te got me mala we dîtibû ji devê derî de Bêbuhar helbestê xwe digotin bi wî dengê xwe yî bilind heta ku dihat. Ku dihat her yek îca helbestê xwe digotin. Seyda jî helbestê xwe digot û wî jî helbestê xwe. E, bêtir têkiliyê wî bi mamoste Salih Heydor jî hebû, bi Rêwîr hebû, ew ji helbestvan bûn. Xortê nifşê nû dihat. Hunermend dema ku dihatin helbest jê dixwestin, tim û tim helbest ê nû ji war digot, digot ev helbest û tim û tim jî ew şîret dikirin nû vê helbestê ez bi hêvî me gotinê wê hûn neguherin. Ê mexabin di cîna de di gelek ciya de hinek hunermend gotin diguhertin. Ev jî cihê nexweşiyê bû li cem wî na. Ê me wek malbat Belê. Min got va hunermendek va hunermendek bi me re ye li backstage li pişt perdeyê em ê ana wî bînin ser ekranê em ê wê pirsa te em ê jê bikin bê çendî gotinê Seydayê Tîrej guhertinin di helbestê wî de hene. Ha berdewam bikin ez hene yanî ana gelek hene ez bînim dema divê taybet divê dema dawî de yanî hatine stran Gelek gotin tê diguhartin ev bi rastî cihê nexweşiyê li cem me. Em bi hêvî ne yanî ji van hunermendê ku helbestî wî distrên li dîwanî wî vegerin. Gotina neguharin ev daxwaza me. Wekî din yanî danûstendina bavê me me re yanî tê bîra me demekê ez min ji derve dixwend min li Dêra Zorê dixwend ez hatim malê Ban min kir û got wer ez ê tiştna ji te re bêjim. Ji min re got, got tu guh dêre çi bêjim kurê min ey tu dara, cewher ji te re birêjim ji bîr meke tu cara. Çax û dem ey kurê baş kerwan e tim li rê ye, eger tu jê bimîn li paş Tê bimînî li wara Jiyê di nezan tu dûr be Kama xwe mal wêran in Bi zana ra mijûl be Ji wan pir bik dost û yar. Civîna mervê zanîn Tev hiş û hîm zanîn Lê civata nezana Wek axurê dewara Meka bawer kurê min ji gellaca çi gotin Tu bawer be li nêk min wiha gotin du cara. Bi gotin û peyvên xweş tu dikarî bi derxe ji wan cihê teng û reş tu pişk û kora mara bike xebat bo welat weke bavê xwe tîrêj bike çiqa ji te hat nemîn bê pişk û para. Ji xwe ev gotin wê ne ji min tenê re bijî yanî ji wan nifşê ev ê di wextê me de yanî ez wî çaxî 20 salî bûm. Kerem bike. Her bijî dara gelekî xweş bû bi rastî helbesta Seydayê Tîrêj. Erê şîret bûn lê belê gelkî xweş kiribû di warê helbestî de. Hevalkî min vir Ezîz Xemcivîn yanî min hez dikir bi rastî îşev bi me re bê ji ber dema ku ez dihatim cem mal ew jî cîranê we bû. Me dixwest em bîranînê wî dê gel Seydayê Tîrêj bibihîzin lê mixabin nexweş bû nerehet bû. Silametî ji bo kek Ezîz Xemcivîn helbestvanê hêja. Tiştekî dibêjî dibê xwezka kek Cemal jî bore bana hûn derbas bikin. Niza mamoste Cemîl got dikaribe lînkê ji kek Cemal re bişîn û derbas bibe me re ew jî pêşdar bû tiştekî hêja ye. Em ê mêvanê xwe yê hunermend derbas kin em dixwazin lê jî bibihîzin û em stranekê jî jê bibihîzin ji helbestên Seydayê Tîrêj. Zubêr tu bi xêr hatî. Spas dikim mamoste sax bi xêrdar bin êvara we bi xêr ser sera ser çava. Me behsa helbestên Seydayê Tîrêj kirin û gelek helbestvana, gelek dengbêja hunermenda helbestî kirinî stran û bi rastî jî îro min jêderek dît navê te jî di nav kesên ku hunermendên ku helbestên Seydayê Tîrêj stran in. Têkiliya têkiliya te bi Seydayê Tîrêj çawa dest pê kir Zubêr û çawa te helbestê wî kirin stran? Dikare hinek bîranîna ji ber bêj û paş re jî stranekê ji helbestê wî tîne bêj. Belê bêguman. Ez di salê heştê wan çaxa de dikare bêje li bajarê Hesekê em wek mal em li wê derê bi cî bûn. Di wê çaxê jî di hunermend bi rastî gelekî kêm bûn ne wek dema ana bû. Helbestvan jî ne wek ana bûn. Pêşî min ji xwe re helbestê heval û dostê me ê nêzîkê me hebûn got nivîsandin li gorî yanî li gorî wê gavê li gorî wê mistewê me ji xwe re me digotin. Lê hêdî hêdî min Xwedê jê razî be Seydayê Tîrêj min nas kir cî wî bihuşt be bi rastî kedek gelek mezin da. Dîwarekî gelekî mezin e di nav helbesta kurdî de, xebata gelek mezin kir. Yanî ez bejna xwe li ber kar û xebata wî ditewînim, çendî em wesfî bidin jî her em ê kêm bidin, evana bingeha bingeha zimanê me ne, bingeha çanda me ne, bingeha helbestê me ne. Dengê min baş tê mamoste Abdullah. Deng deng pir baş e. Dijît. Deng deng Gelekî baş. Têkiliya me bi nemir Seydayê Tîrêj re ez wek em bêjin biracikî wî, hevalekî wî çawa bêjim ji ber ku bi ciwana re ciwan bû yanî dema em diçûn cem Me hes nedikir ku em çûne cem mirovekî ku temenê bavê me de yê, apekî me, kalikekî me de yê. Na. Rihekî ciwan li cem wî bû û wek mamoste bavê Raman jî got, Kekê Dara gelek şîretê wî jî hebûn Ji hêla nexerakirina helbestê dixwest tiştê ku bidimere, dixwest wek godayê gotin jê neyên guhertin. Dixwest wek wê bê gotin. Gelek cara jî helbestê ê ku wî datanîn pirê wan ê ku çiringînî jê dihatin, ji xwe ewî digot, digot helbestê min çiringînî jê tên. Yanî tedî ana helbest ne hene bi hesanî tên awazdan. Mebesta wî awaz tê de hene yanî awazê wê tê de ye. Erê, çiringînî jê tê ji ber ku helbest te ne ana helbest ne hene carna em tînin wek hunermend em hez dikin ku wê helbestê em awaz bidin zehmetiyê em tê dibînin çiringînî jê nayê em bi keda xwe bi taba xwe heta ku wê helbestê helbestê Seydayê Tîrêj Ewî bi xwe digot, digot helbestên min çiringînî jê tên. Dema tu helbestê dixwînî yanî digot çi jê re lazim e. Yanî meselen Gulê rabe buhar, gulê rabe buhar e lê biçin geşt û seyranê. Digot awazdayî ne. Yanî ewî ji xwe pirê pirê helbestê xwe ewî bi xwe jî awaz dida. Yanî gelek helbestê ê ku hatin gotin ewî bi xwe jî awaz dane. Fe wek têkela me bi hev re yanî ez her demekê ez diçûm cem helbet wê çaxê bavê siwar kekê Cemal Cemal ew hebû em di malê de yanî dostê me bû hevalê me bû diriya wî re em carna me xwe digiyandê carna em bi xwe me diçû me li derî dixist em derbasî cem wî dibûn lê erê erê boyerek tê bîra min carekê ez çûm cem dinya rojî bû Dinya rojî bû. Ez rûniştim me çaya xwe vexwar min got Seyda ez hatime tiştekî ne wilo hege hebe yanî ka te çi nivîsandine got Zubêr got di meha rojiyê de ez disekinim. Tiştekî min di rojiyê de di rojiyê de tenê ez mijûl im bi limêj rojî taeta Xwedê. Piştî em ji rojiyê derketin wer ser sera ser çava tiştê nih gelek tiştê xweş hene. Ev gotina wî hîna di serê min de min jî neda ser min got tamam ji xwe me nikarî bida ser. Em rûniştin me çaya xwe vexwar me sehbet kir û em rabûn. Mirovekî gelekî hêja bû. Civata wî xweş bû. Şîretê wî xweş bûn. Qet rojekê ji mêvana dilteng nedibû ji ber ku. Zaten ew mebesta min bû zanê Zubêr zaten ew mebesta min bû wexta mijdara pirsî ew qamê van rojane tên cem we mal û dilê we fireh û malbat fireh û hemî me vana bi dilekî xweş qebûl dikin. Helbet helbet ji xwe ez dixwazim ez vê bibêjim yanî mirovekî wek Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê be ku ev qeys jîr û zane bû Hev qeys helbestê helbestê bi qîmet danî. Ev qeys fikr û ramanî fire bû. Bêguman mala wî jî vekirî bû ji bona her mirovekî qenc ku diçû cem her hunermendek gelek gelek helbestvanê ên nûjen ê ku ji xwe nih dinivîsandin car cara diçûn cem digot em dixwazin tu li helbestê me binere gelo Em dewam bikin yan jî em bisekin yan jî çi tu çi pêşniyarê didî me? Bi rihekî wilo dilnizm, paqij, şîret riya rast dida ber wan, mirovekî ji her hêlê de yanî. Ay me zanê Zubêr tekî ser gotina te vay xwişka Mizgîn Hesko wa dibêje divê dema ez not û di du a çûm cem wan û bi helbestê xwe biborîm xirnak bela ev komentar. Ji kerema te re ya kontrolê eyo bere em zî hebe. Dibêjim dîsa me helwestê xwe dane dest wî ji min re gelkî gotiye gelkî hêjan in yanî wî piştevaniya Mizgîn Hesko kiriye ser helbestê wê û dibê hetana jî cem min in û bi ruhekî xweş piştevaniya wê kiriye. Silav û rêz li Mizgîn ji bo te û ji bo hemî kesên temaşevan hêja. Zûbêr bibûrê ez ê bes vê bêjim. Yani strana wî ya helbesta wî ya herî navdar Ey Bilbilê Şadî bû. Erê. Gelek gelek verşûn bi rastî gelek insana strayê îro min YouTube merî gelek insana strayê heta grûpek heye yê Mewlewî evê oldar gelkî xweş kirinin. Taban ana hevala me Rojîn Gedo jî klîpek ji me şandibû belkî te dît me Belê belê. Gelo te ew te hewlda nedayî tu wê stranê tu jî bêjî. Bi Xwedê na Çima? Ji ber ku kê got ew stran wek rehmetiyê Seîd Gabarî negot. Geleka gotin. Yanî hurmeta min ji bo mamoste Şivan Perwer ewî jî got lê min ji dengê nemir Seîd Gabarî bêhtir hez kir û her kesî jî wisa hez kirin. Ji ber stran hene, stran hene bi dengekî derdikevin mamoste Abdulbaqî. Ew stran kî dibêje Hew carek yanî nabi du car. Yekî got bi deng mesen Sabah ul xeyrî xana min. Çiqasa gotin geleka gotin. Geleka yanî ji jimar ketî bi xwe ê got ji min rojane tên gelek gelek gotin. Lê bi dengê zibêr hat hezkirin û wisa ma. Kî jî bibêje nema wê e. Erê yanî bilbilê dilşadî jî bi Ha, Bilbilê Dilşadî jî bi dengê nemir Seîd Gabarî xweş bû. Bi dengê wî xweş bû. Ewî wî bi me da hezkirin. Kes kî dinê kî dibêjin saeta wan xweş. Yanî ez ne ne dijî go bibêjin. Bes yanî ê go herî xweş kir, ê go herî Bilbilê Dilşadî hişt em jê hez bikin, gotinê wê xweş bûn û xweş gotina nemir Seîd Gabarî bû. Rast e Zane Zubêr îro me gotara xwend dîsa ser Seydayê Tîrêj. Digot dema ku Seîd Gabarî dest pê kir helbesta wî Leyla Qasim digot wî awazek dabûyê û Ramadan Nicim Omerî ew helbesta wî ya Seydayê Berzanî. Gelo tu Zubêr te çi helbestên Seydayê Tîrêj te saz kirine û tê ji me re bêjî yekê ji wan? Me me bi xwe jî a ser nemir Mela Mistefa Berzanî ser koçkirina wî min jî gotiye û birader Ramadan Omerî jî gotiye. Di eynê demê de me her diya jî me gotî lê belkî a wî ji a min bêtir hat guhdarîkirin ew jî şensek e. Ji bilî wê jî me ya canê naz û rindî wekî keja li Amed tu wî xeca çelengî ez im îro siyamend. Ev min gotiye ya dijî a derabe ey dilo jaro heta kengî di huznê de menale ez bigorî lo di vê zindan û hepsê de. Ya dijî a keçikê roja te xweş gorîya çavên direş bi tenê wert û bimeş gozelê. Ev jî min gotiye. Ez nizam bêhtir yanî min gelek helbestê Seydayê Tîrêj min pir gotin. Ji bilî êgo min gotinî ji bilî êgo me ji komare me awaz didan dema koma şoreş û koma yekîtî û hewar û ji komar me çê dikirin wê şexê digotin gelek stran wê şexê jî. Çûn derbas bûn yanî nehat neketin erşîv. Dîsa dubare nebûn ku xweşik dengê xwe bidin. Lê min bi xwe min gelek helbestê Seydayê Tîrêj gotî. Ez karim ez ê perçeyek di do ji a. Kêj ber bêje rê birarê dîsa salvegera wî lê belê dixwazim Mehmetî Şahîyê têxim devê helbestê wî. Ez hema pêşî ez ê di sê perça ji a koçkirina nemir bêjim. Dibê adarê tu hat ne wek hemû car hêviya me ji te ne ev bû adar her sal tu dihat bi mehrebanî Tev kêf û xweşî û şademanî Tanî di gel xwe cejnê Newroz Pêrgî te dibûn em tev de pîroz. Min çend gotin hevok min bi vî rengî gotî dûr ez derbasî stranê dibêjim. Bextê me reş e. Ji ser heya bin ma qey tu jî bûye. Digel me dijmin. Îro dilxweşîn û hem jî xemgîn em tev rûgeşîn lê dil binalîn. Em dev li ken in û mîdawar in lê çavêt me hêsira dibarin. Îro li me bûye cejn û sersal. Lê derdekî pir giran xwe daye pal. Rojek xwe yî xweş ji nedî me kurda, êşa me giran e tev ji derda, ava belekê berfê û sîpan qet nakujî agirê dil û can. Bi vî şêweyê hanê min jî min gotiyê, min helbest bi giştî gotî, min tiştek jê nehiştiyê. Sêdiyek min kasetek min bi giştî ev helbest e. Ez karim perçakî ji ya derabe Eydil Ojaro ev perçak dozê jî ji bê hey min dest pê kiriye. Derabe Eydil Ojaro. Heya kengî di huznê de Menale ez bi gorî lo di vê zindan û hepsê de Dera me dilo jaro Heya kengî di huznê de Menale ez bi gorî lo di vê zindan û hepsê de Menale ez bi gorî lo di vê zindan û hepsê de. Tu dizanî ku li ser te ez bi nale û hizn û şînim. Şev û roja heda nakim divê Şev û roja heda nakim Divê zindan û hepsê Şev û roja heda nakim. vê zindan û hepsê de. Heger nakî ji min bawer were kî pirsê yarê tu ji xwîn û hêsirê çava Ji canê tim keser tê de. Ji xwîn û hêsirên çava Ji canê tim keser tê de. Erê. Tu her bijî ji ber dengê te dilê be û rehma Xwedê li tîrêj be. Seydayê Tîrêj got gotinên xweş û delal anîn holê. Helbest helbestek dijî ji bo ez bîra nekim mamoste ew karê xwe me kir her du rûyê pêncşem û înê bêriya dîlberê kirbû go me herne civînê hayê min ji bayê felekê qet nebû wê gav ku yara setemkar wê li min bext wergerînê ev jî me awazayî me ev jî gotî yanî jimarek baş Em ê lê guhdar bikin bes piştî ku em li mêvanê xwe vegerin em ê Temam ji xwe silavê min ji bona mêvanê beşdar kekê bû bê eser û kekê ez biborînin ez derbas bûm û min kekê Cemîl û mamoste bavê Raman Dara gelek silavê min ji bona we jî heye biborînin ez derbas bûm Mamoste Elbaqî dijî di derbasî pirsa bû nehişt ez silavê bikim. Spas. Şoxlê me şoxlê me Zibêr. Baş e gelkî spas e Zibêr. Mamoste bû bê pirsek dawî ez ji te bikim. Dûra tu serbestî tu mer bimîne û tu dilê tu azad e. Yanî ew têkiliya Kurdên Bakur bi taybetî nivîskarên wa bi tore û çanda Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û li va nifşên me yê destpêkê Seydayê Cegerxwîn, Seydayê Tîrê, Seydayê Keleş, Bêbuhar gelo çendî têkiliya we bi edebiyatê wa hebûn, çendî we bi Seydayê Tîrê ji hûn mijûl dibûn, hûn wek Kurdên Bakur nivîskarên Kurdên Bakur. Kerem bik. Mamoste dengê te girtî ye, ez ê bes dengê te vekim ji kerema te re. Ha vebû, çê bû. Kerem bik. Ha kerem bik. Tamam deng tê na. Ha tamam. Ha baş gelek baş. Fermo. Baş gelek spas ji bo wê pirsê û silav û rêzê min bo mêvanên ezîz kek Zubêr me ji xwe li Kurdistanê hev dizîtibû li ser hev dinasîbû eger bê bîra wî. Silav ji bo kekê Dara û Kekê Mecdin niha em îro ya û îşev ji bo bîranîna hunermendekî xwe, hozanekî xwe li vir civiyan in, em behsa wî dikin. Divê em bizanibin ku însanê wekî Tîrêj, wekî Cegerxwîn, wek Melayê Cizîrê, wek Ehmedî Xanî hemû dîroka me ne. Heger em vê dîroka xwe bizanibin, em ê bikaribin nifşekî pêştir bixiliqînin. Niha em çawa me Cegerxwîn û Tîrêj û her wekî din dinasî, me bi xêra hozanên wekî Kek Zubêr, wekî gelekî Mehmed Şêxo, wek Seîd Gebalî, wan ew helbestê wî wextê dikirin stran û bi rêyekê Yani ne wek helbet lê wextê wek stran dihate gotin li Bakurê Kurdistanê hem xelkê rehet godarî dikir hem jî hez dikir û hem bi wê stranê xwediyê wê jî nas dikir. Helbet wekî min got van camêrana û taybetî jî ber ku îşev em ser seydayê tîroj qise dikin bi xebatên xwe nifşek ji xewê şiyar kirin. Nifşek ji mirinê xelas kirin. Nifşek ji tunebûnê xelas kirin. Çawa xelas kirin? Bi wan helwestê xwe yî, bi wan helbestê xwe yî neteweyî dema ku hozanê me stranbêjê me wekek Zubêr Salih jî ka wan wek Mehmed Şêx û Seîd Gabarî jî dema ku wan digotin bêyî ku em li ser bifikirin me ew dîroka xwe, ew hêjayê xwe me jî bi stran li hev du zêde dikir û digot Ew dibû ruhiyetek neteweyî di dilê me de cî digirt. Lewra jî divê em niha ez belkî cana ji ber ku ez li Bakurê Kurdistanê min ez li aliyekî din yani jiyana Seydayê Tîrêj min kitaba dixwendiye min ew nedîtiye. Lê lê her min jê hez kirî wek ez. Tim di civata wî de bûm û gelek însanê me wiha ne yanî em ne şerd in û ne ku em nivîskarê xwe, hozanê xwe, hunermendê xwe rû bi rû bibînin. Em wan bi berhemê wan nas dikin. Em bi wan xebatê wan nas dikin. Em wan bi pirêzeyê wan nas dikin. Seydayê Tîrê jî ka di dîrokê de mora xwe di vî warî li Bakurê Kurdistanê ku hizra neteweyî bi helbestê wî û bi awazên hunermendên me geş kir, xweş kir. Niha ez dixwazim min got ya hinekî taybetî min cuda ye ber Bakur im. Piştî demekî yanî dengê wan, helbestê wan, gotinê wan em dikarin bêjin bibirin. Wek ambargoyek hat li ser danîn ji ber ku helbestê wan wek min got dîrok neteweyî bûn helbestên din derxistin meydanê da ku xort êdî gora wê helbestina xwe xwe kil dikirin û nizanim yanî pir guherandine gelek mezin çêbû. Li ser şûnê stran digotin lê govend digerandin. Kek ji vê salê ba tiştên min çêtir zanin. Yanî nav stranek li ser şûnê be jî û govendê jî bigerînin. Yanî bi zanetî ew helbestên ku hizra neteweyî didan me yên Seydayî Tîrêj wek Cegerxwîn û gel hemû tiştê me û ku van awazên ku dihatin gotin ew ruhiyet geş dikirin hêdî hêdî li Bakurê Kurdistanê piştî sala 80 kuştin, temirandin, nehiştin ku civat wan mezin bibe. Loma jî em çiqasî behsa wan bikin, em çiqas ji nû bi berhemê wan çap bikin û belav bikin, em çiqas helbestê wan vegerin, hozanên me, dengbêjên me çiqas wan helbestê wan bi awazên xwe, bi meqamên nû bêjin, civata me ku hizra netewî yan ku ez dibêjim civata me bêtir belkî ez li ser Bakur dibêjim ku hizra netewî gelek kêm bûye, hizrên îdeolojîk û fikrên îdeolojîk êdî pêşî li hemû tiştê girtiye, bi stranên wî nuh, bi nûjen, ji nû di zindîkirin karêkek li vê sal î wek wîn in. Ew bi wan awazê xwe têkevin nava civatê, bi wan hizrê tîrêjî ku neteweyî ku her gotinek bi qasî deryayekê mana wan heye, em bi geş bikin da ku xêra van helbestana em kandibin civata xwe ji nû ve li netewebûnê vegerînin û van însanê xwe binasin û van hozanên ku wan hesbestê wan jî dibêjin qîmeta wan bigirin. A herî girîng serî jî min got em wek miletê Kurd bi tevahî em tim û tim miriyê xwe bi bîr tînin lê wek zindiyê xwe ji bîr dikin. Eva xalek gelek girîng e. Em dizanin ku gelek helbestevanên me, şaîrên me, hozanên me, hunermendên me di jiyana xwe de jiyanek gelek xerab jiyan in. Lê dest ji karê xwe bernedanin. Belkî nan tune bû bixware lê helbest nekiriye. Belkî nizanim birçî razayî lê vê birçîbûna xwe helbestek netewê lê kirî ku ew nifşê li dû wî tên, ew civaka Kurd da ku bikevin hizrê xwe mezin bibin, netewebûn. Em divê çi bikin? Em ji wana ders bigirin. Niha gelek însanê me hozanên me, hunermendên me, nivîskarên me ez baş dizanim di warê nivîskarî de hemû perîşan in. Di warê hunerî de kek Zubeyr Saliş min çêtir zanim yanî ka ew rewşa wan çawa ye. Gelo kanin xwe bi wan vî dengê xwe tenê bidijîyan na. Divê em neteweyî bifikirin û li gor vê netewebûna ku Seydayê Tîrêj bi helbestê xwe xwest bi me geşkirin bidin, ji nû li wan vegerin, wan bixwînin da ku em wê çaxê hêjaya Tîrêj bizanibin û wê hizra ku wî berî niha nêzîkî sed salî da û xwest geş bikin, îro dê ji me re lazim e. Divê îro em li wan tiştna vegerin, îro em wan berhemê wî çap bikin, em helbestê wî bidin strandin û em hemû li wan vegerin Ew dibe vegera li xwe rastkirinê, xwe naskirinê, dîroka xwe naskirinê û ez dîsa jî hemû mêvanê xwe silav dikim. Eger pirsek tune be min weke biraderê me gotin li gel wî jiyan in, ew biçûkî jî dîtinin. Min nebû qismet. Yanî wek min got gelek awayî ez jî çûm derbasî Sûrî jî bûm û wekî wî jiyanê nebû qismet ku em hevdu bibînin ya û ew tişt nebû nesîbê min lê min Seydayê Cîgerxwîn bi Swêdê nas kir û ez wê naskirina wî bi rastî jî tenê naskirina wî gotinî wî civatê de. Hizra netewebûnê dida me. Ew însanê me hemû wa bûn. Neteweyî difikirîn. Însanekî neteweyî bifikirin her wextî berjewendiyê netewa xwe dide pêşiya her tiştekî. Silav û rêz bo mêvanê te kek Ebdulbaqî, silav û rêz bo kek Zubêr Dara û biraderê din, silav û rêz bo hemû temaşevanan. Eger pirsek wan hebe ez amade im tune bim, gotina min îtalî ev e, ez ê vegudarî bikim. Rica min Ev e ku divê em xwedî li van însanên xwe derkevin. Xwedî lê derketandin ne ew e ku ez ji Seydayê Tîrej hez dikim, na. Xwedî lê derketandin ew e ku ez helbestê wî belav bikim. Xwedî lê derketandin ew e ku ez berhemê wî ji nû çap bikim. Xwedî lê derketandin ew e ku weke Zubêr Saleh helbestê wî bikim beste, awaz û dengê xwe di nava civatê de belav bike. Wê çaxê em xwedî li Seydayê Tîrêj, Cegerxwîn û hemû hunermendên ku niha jiyana xwe ji dest danin ne nava me de nin, lê ew her di dilê kurdekî de dijîn, ew nemir in. Ji ber wê jî divê em hinekî li saxê xwe jî xwedî derkevin, hinekî bi alîkariya ozan, nivîskar, hunermendên xwe jî rabin û em bikaribin civata xwe li ser hizrek neteweyî ji nû ve geş bikin. Hûn bawer bikin di berî salê 80 hizra neteweyî gelek gelek pêş bir Bakurê Kurdistanê. Lê piştî salê 80 niha darê Kurdî nemayî, adet nemayî, ziman nemayî, yanî belkî ne mijara me bû. Lê Ciyê mixabiniyê wela wê çaxê mamoste Seyda û Abdullah. me me guhdarî dikirin. Silav û rêz, dema we bimîne xweş, ez guhdarê we mim. Eger pirsek hat bersîv didim, gelek spas ji bo vê derfetê. Gelekî spas mamoste Bûbê ji bo hebûna te, ji bo beşdarbûna te di vê programa hêja li ser Seydayê Tîrêj. Tu azadî ku tu mir bimînî jî eger derfet çêbû em karin carekê dî jî te vegerin. Ez ê berî ku ez herim cem mamoste Cemîl gelek insanên hêja ji min re komentara dinivîsînin silav û rêz bo we teva henin. Hemî jî ciyê rêzê ne, hemî nivîskar in, hunermend in, hêjan in, ciyê qedrê in. Mamoste Cemîl tu dengê min dike hûn tu wek yekî ji malbata Seydayê Tîrêj Gelo hûn çendî û xwedî li berhemê wî derketinin û we çi alîkarî pêr kiriye ku berhemê wî hemî xelk, hemî miletê Kurd bixwîne û bi dest xîne? Fermo. Belê spas carek din. Ez jî dixwazim ji Mêvanê te Gişar bêjim hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Em gelek spasdarê we ne ku we wextê xwe veqetand ji bo vê rojê. Mamoste Bûbê û mamoste Zubêr û û kekê Dara jî giş hûn bi xêr hatin ser çava. Me ji bo berhemên Seyda di destpêkê de bi rastî ew derfetê me tune bûn, imkanê me tune bûn ku em jê re çap bikin yan jî bêhtir bidin ser hev. Lê berî salekê hema bêj sala hunekî li ser pêşniyaza kekê Dara hersî dîwanê wî me jê re lêvegerek çêkir û pêşgotinek nuh me jê re nivîsî û me çapek nuh çap kir jê re. Yani hersî dîwan bûn pirtûkek mamoste Cemîl. Hersî dîwan pirtûkekê de hema hema bêj wek vê yani ev ne ev bi xwe yê wek vê hersî dîwan in. Di vê çapê de ev çap bi xwe li li serxetê li Stenbolê belkî hatî çapkirin. Ew çi ye? Ew destê te de ew pirtûka ew pirtûka destê te de çi ye ew? Ev dîwanê wî ne, dîwanê Seyda ne. Dîsa hersî dîwan di kitêbekê de, pirtûkekê de. Ev li Stenbolê hatî çapkirin. Mixabin ê ku çap kirî gelek şaşitî û û gotinê kêm zêde kirine tê de. Me piştî em lê vegeriyan ji ber ku gelek helbestê wî yanî hema bêj min min ezber kiribûn him eger min ji bîra kiribûn jî wextê min dixwendin dîsa dihat bîra min û çapê kevn jî li cem me hebûn me dida ber hev me giş serrast kirin yanî dor ez dibêjim sê meha em li ser xebitîn û me da çapê gelek bi spasî Doktor Beşar Mistefa ji me re çap kir û hat belakirin jî bi qasî gomakarî bû me me bela kir. Berî anha te pirsek ji min kir bîranînek hat bîra min ez dixwazim bêjim heger derfet hebe. Em dixwazin ew bîranîn û gelek tiştê we yê bi hev re hûn. Ez bêjim 75 bû ya 76 bû ez û hevalkê xwe em çûn cem wî malê Salihiyê hinek helbestê xwe pêş me kirin yek ji wan helbesta ku ser Leyla çêkiribû. Leyla Qasim. Wala dame me xwend me xwend me xwend min got seyda têbînik me heye te rê bidim ez bêjim got ka bêj min got te ev helbest du carî nivîsiye. Te carekê nivîsiye û dûr û tu lê vegeriyayî te lê zêde kiriye. Got tu ji ku zane lawo qey tu li cem min bû. Tedî helbestvan wextê helbesta xwe dinivîsî dawî çawa dawî tîne hinekî mero kare yanî mulahaza bike yanî tê derxe. Îja got wallah cara ewil min nivîsî hindik çavê min hindik bû rabû min hinkî dijî ser ser ve zêde kir. Yani ev bû Belê. Wa Sozan Bedirxan pirsekê dike mamoste Cemîl. Belê. Necot Qesadê kenge me li ku bibînin helbestên Seydayê Tîrêj di ve mesela digîtal an platformê yê digîtal. Ê digîtal wala ew gerek dara bersê bide. Baş. Baş em herin cem. Malperek hebû bi navê bi navê Tîrêj belkî li wir hebin. Ew mamoste ew çû destê min jî duê malperê de hebû ew ji mêj de me çêkiribû mû û Qado Şêrîn û Mizgîn Geddo bû ez neşaş bim. Lê mixabin ez ne bawerim hîn mabe. Bi rastî jî me gelek tişkê xweş me duê malperê de belav kiribûn. Baş em ê em ê herin cem kek Dara. Kek Dara te wexta dema got te helbesta Seydayê Tîrêj xwend te bala min kişand. Min ê pirsek ji te bikirina çendî bandora Seydayê Tîrêj li zarokê wî ê hat kirin û hûn çendî bi mesela tore û çandê hûn mijûl in. Tê karî bînî ziman. Fermo. Belê spas. Berî ez ê pirsa te bersiva te bidim. Bi rastî ê me Ez ji sala heştêyî de wek ez sala heştêyî de ez çûm xwendinê piştî eskerê yanî ez min gelekî el mal nemam. Lê hersî birayê mî din Cemal û Azad û Cemîl. Cemal ji xwe di destpêkê de zibêr jî anî ziman. Bavê me ew xurt kir ji bo fêrbûna sazê. Cemal hinkî hinkî helbestin dinivîsandin lê bavê min alîkarî pêr dikir. Ji ber wilo jî Cemal yanî gelek stran wî hene û li sazê dixe. Wekî di jî birayê min Azad ew jî li sazê dixe û Cemîl jî. Ji aliyê helbestê de Mexabin yanî belkî me nikarîbû vê riyê bişopîn ew ser vê riyê em nikaribin helbesta binivîsin. Ji ber ne her yek jî kare helbesta binivîse. Tiştin Pirsa wê keşkê pirsek kiribû gotibû çawa me berhemên Seydayê Tîrêj di va platformê dîgîtal bibînin yanî bes ana Kek Ezîz Kek Ezîz Xemcivîn lînkek daxistibû li ser YouTube bijê Kek Ezîz Xemcivîn ev lînka YouTube e bi rastî li vir cem li ser stodyo jî sê vîdyo wî henin ku helbestê xwe dixwîne. Gelo we çendî guhdayê wek malbat hemû vîdyoyê wî henin yê li ser YouTube ku helbestê xwe dixwîne? Yek heye bi navê Tîrêj name ez bawer im di wir de helbestî wî gelek helbestî wî me kirine wir de. Navê Tîrêj name. Li ser YouTube. Li ser YouTube. Belê. De baş e kek Tiştin hebûn min dixwest ez kek Zibêr got û belkî hinka jî kekê Bûbê jî got nû hunermenda helbestvan dengê rast bû yanî tê bîra min sala 75 de dema destpêka Seîd Gabarî wextê dihat cem me wextê Bilbilê Dilşadî û Leyla Qasim gotin di wê çaxê de belkî bavê me wilo nehatibû naskirin û her wiha Seîd Gabarî jî nehatibû naskirin. Lê her dua hevdû tekmîl kir baweriya min di vir de û her du yanî em diçûn kîjan zikakê dengê Seîd Gabarî A Ey Bilbilê Dilşadî û Leyla Qasim Hesen xelkê guhdarî dikir û dengê musecela wan dihat me. Ber wilo jî Seîd Gabarî ez bêjim hinkî. Çika wî hebû ku dengê bavê min ew navê bavê min jî derkeve. Lê wekî di jî yanî gelek hunermenda strayê wek we got jî Mihemed Şêxo, Zibêr Salih, Necm Omerî û Şeyda û Zibêr tiştek anî ziman ey bilbilê Dilşadî rast bavê min jî digot, digot kesî wek Seîd Gabarî ev helbest xweş nekir. Dengê wî dengekî wilo bi şewat e. Rehma Xwedê lê bi ji xwe Seîd Gabarî. Wekî di jî pirsin hebin kerem bikin. Dara vîdeok rehmetî heyî li cem me helbesta dixwîne. Ez ê wê deynim ser ekranê. Em ê hemî bi hev re lê binêrin. Temam. Û bera temaşevan. Berî wê pirsek hatibû kirin mamoste Xoşnav Mûsa silav û rêz bo wî. Bo ez ji bîr nekim. Dibê berhemên Seydayê Tîrêjê çapkirî henin. Ez bawer im va dîmisanê mamoste Xoşnav Mûsa dibê gelo tu berhemên Seydayê Tîrêj yên yên neçapkirî hene? Pirsa min ji malbata Seyda re ye. Yê neçapkirî. Yê neçapkirî me pirse me me di pêşgotinê de dara dixwazim vê meselê ji te biçespînim. Mewlûda Nebî Mewlida Nebî dibê destnivîsa wî heye Mewlida Nebî ew nehatî Belê. çap. Rast e. Belê hatî çapkirin. Mewlida Nebî hatî çapkirin vayê ev ê. Bijî ha belê belê. Tu berhemên Seyda hene yê yê ne nehatine çapkirin. Tu berhemê wî hene. Hin hene li welêt in ez bawer im. Bes nabe yanî nabe dîwanak yanî temam nabe yanî ne ne gelek in. Mamoste Cemîl anî Mamoste Cemîl anî ziman. Dara bê bê li tiştekî ji birayê xwe bêjim. Bi rastî Seydayê Tîrêj gelek helbestên xwe li cem me belav kirin. Li kovara Gurze Gul jî ez bawer im hinek berhemek wî heye do û di zanîn de gelek berhemî helbestî hene. Ez nizanim ketine dîwana neketine ez vê nizanim. Wekî dî di gelek kovar û rojnama jî belav bûnin. Heger hûn guh bidin vê meseleyê hûn bidin ser hev û bo belav nebûbin hersî dîwanê wî hûn ê karibin pirtûkekê jê derxin. Ê hatine çapkirin ji xwe ev in. Metelokê kurdî jî yanî ev jî me li Stenbolê Me çap kirin di di beşin. Dara, dara. Belê. Pirtûka destê te de ya serpêhatiyên Kurdan. Ev ev min bavê te rehmetî min wî bi erebî dixwend, wî bi erebî nivîsand bû. Dixwend jî min min kir latînî. Pirtûka yekemîn derket, min jêr çap kir û min pêşgotinek jêr nivîsand. Gelo pêşgotina min hîn li ser e? Ji ber zane gelek tişt çêbûn, çîrok çêbûn îro min ji mamoste Cemîl jî got. Ez ê vê pêş we bikim. Nizame ge xuya be ha li vir ev pertûka ha me çap kiribû serpêhatiyên Kurda ya Seydayê Tîrêj. Di sala 1992 de bi navê Weşanên Kovara Zanîn. Gelo ew pertûk xwe ye dubare kirine? Na, evaya ev her du beş me li çapxana pêwend li Stenbolê me çap kir ew û ji xwe ew mewlida kurdî û û her sî dîwanî bi hev re me çap lê wek mamoste Cemîl got jî a li Stenbolê gelek şaşitî tê de hebûn ji ber wilo jî dest xweş bi mamoste Cemîl lê vegeriya û ev jî me çap kir li Berlînê berî salekê derket. Gelekî baş e zanê Dara. Hevala me Rojîn Gebdo dibe ez dixwazim derbasî barim dibe hêvîdar im ku ez karibim derbas bi hinek qesîdê dînî ji Mewlûda Nebewî ez Ez bêjim etemena en tekun lî fursa bi en ertul. Di rojên mişter rabit şandiye eger tu derbas bê gelekî xweş bi got tu derbasî stodyo bibe. Min li ser messenger ez bawer im mişter lînk şandiye got tu derbas bê hêja bi em dengê te bibihîzin di wa helbestên yê Mewlûda Nebewî. Mamoste Zubêr em ê bên cem te heta ku xwişka Rojîn derbas bi. Tê karibe mesela wexta te û Seydayê Tîrêj te digot te te jêr digot ez ê vê helbesta te bikim awaz bikim stran gelo wî pirs tişte dikirin de no awazê bi çi rengî be nerîna wî di vê mesela musîka jî de hebû an? Kerem bike. Sen dengê te fermo. Belê mamoste, ewî ewî ne destpêkê jî min got ewî bi xwe gelek helbestê ê ku hatin gotin hunermenda gotine ewî bi xwe heger ne helbest bi giştî awaz bi giştî jî çêkiribê lê wek em bêjin yanî ke derketina destpêka stranê ewî danî wî bi xwe karîbû Helbestê dîne yanî ke awazê dîne ji ber ku wek me destpêkê jî got helbestê wî çiringînî jê dihatin ana helbest hene dema ku ez bi xwe ez dema dixwînim ez hîn dixwînim helbestê ez dizanim bê ew helbest gelo wê ritma wê wê curcîna bi wê çep bi wê rast bi wê beledî bi wê wehdê bi wê çi bi wê meqamê wê hecaz bi wê seba bi wê hezîn bi beyat bi kurd bi çi bi yani tê di helbestê de carna mere kar bingehê ji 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 awaza wê re dîne. Fe ewî jî tedexul dikir yani wextê ku helbestek dida me Digot yanî digot ez hêvîdar im hûn tişkî baş jê derxîn. Wê baş bijî berî ku hûn tomar bikin ez guhdarî bikim wê baş be. Yanî ev tiştana hebûn. Yanî daniştendin hebû di navbera belê belê wek hunermenda û wek helbestvan. Her bijî. Belê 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 çawa ewî ne min got ji ber ku ewî jî zanîbû helbesta awaza xweş û awaza nexweş. Yanî stran wextê ku helbest Tê awazdan ku ew awaz xweş be wê helbestê radike. Ji bo çi em vedigerin ser Ey bilbilê dilşadî yanî tu çi awazî bidê wê ne wek wî wî awazî xweş be. Sebah û xêrî xana min tu bi çi rengî bibêje ez bawer nakim we got a hetî got bibêje. Strana Aman Dilo, strana Nesrîn, strana hin evan ê got ketin dîrokê awazê wan ê got hişt helbest jiyan bike. Hişt got ew helbest bê gudarîkirin, bê hezkirin dibe kengî kengî helbest dibe nan û av û tê xwarin got ew helbest tê awazdan û xweşik tê ristin û xweşik ew tu wek yekî bejna wî zirav tu cilekî xweşik jî lê bike tu nih dikeve hendamê xweşik di got me re dibêje o wela bejnek xweşik e. Mirovekî ciwan e. Helbet jî wisa ye. Fe Seyda tedexul dikir di vê yekê de. Belê, yanî guhdarî dikir. Wextê strana xweş ba kêfa wî dihat. Stranê jî carna wextê ku awaz ne bi kêfayî ba madî wî ne xweş dibû. Yanî wek tişkî yanî ku ev helbest meselen Belê em te bibihîzin mamoste Zubêr ev tarîqa hevala me rojî nedo. Lê mixabin nê me kêm e ez nikarim derbas bim. Careke dîtir. Gelekî spas Rojîn û min te jî hewldanek da em wê hêvîdar bûn yanî înterneta baş ba nayê te cebine teratîlên dînî yê Seydayê Tîrêj banê neziman. Ka hêja Zûber te çi ji me re bêje ana? Te çi ji me bistîne? Xwedê ez ê canê naz û rindî wekî keja li Amed tu wî xeca çelengî ez im îro Siyamend. Ev helbest Ya Seydayê ji awazê min e lê gelek gelek hunermenda gotin heta xwişka Şehrîbana Kurdî ew ê jî ew ê û Murad Begdaş di CDyek xwe de stran e. Heta berî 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 demekê ez li cem wê li malê bûm cem Şehrîban bûm. Wilo civatek em dawe kiribûn cem xwe malê min jêr got min got ev helbest we xwendî hûn zanin a kê yê Awazê wê ê kê yî got wella helbest xweş bû û me gotî dane danê gelek tişt wan yanî bi dû nake mixabin yanî hunermend carna ez nizanim xwe ker dikin yan jî naxwazin bibêjin erê ew jî gotibûn û stranek min î dinê jî rabe dîlberê rabe ew jî ji gotinê Cehfer bûn Cehfer Taha helbestvanekî ê stranê ye ew Fe yanî ev helbest ev stran gelek a gotin lê awazê wê ê min e û helbesta nemir Xwedê jê razî be Seyda ê Tîrêj erê. Canê tu naz û rindî tu wekî kejala Amed. Canê tu naz û rindî tu wekî kejala Amed. Tu wî xeca çelengî ez im îro Siyamed. Tu wî xeca çelengî ez im îro Siyamed. Ez im îro Siyamed. Baxê gulîzar bi rewşa xwe tu sor gul. Dine baxê gulîzar bi rewşa xwe tu sor gul. Li ser te ez dixwînim wekî şalûl û bilbil. Li ser te ez dixwînim wekî şalûl û bilbil. Wekî şalûl û bilbil. Li serê çavînê tîrêjin dîn û şaş e. Li serê çavînê tîrêjin dîn û şaş e. Cavê wî pir giran e, hemî çux û qumaş e. Cavê wî pir giran e, hemî çux û qumaş e. Canê tu nazûrindî, tu kî kejal Amed. Canê tu nazûrindî, tu kî kejal Amed. Tu wî xeca çelengî ez im îro siyamed. Tu wî xeca çelengî ez im îro siyamed. Helbet ev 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 ne stran giştikî yanî ez kurd dibêjim ji bo em demê nexwin wek mînakê yani ev dirêj e stran bê. Yekî stranek dixwestiye canê tu naz û rindî. Ê ev ev stran bi xwe ye. Ev ev. Ev canê tu naz û rindî wekî keja li Amed tu wî xeca çelengî ez im îro Siyamend. Spas gelekî Zubêr. Tu dixwazî stranekî dî bêjî bi dawî bîne û em em bihêlin dawiya xelekê. Bira bimîne. Temam. Temaşevanê hêja em hinekî li helbestê Seydayê Cegerxwîn ew bi xwe dibêje, vîdeoyek wî heye. Em Seydayê Tîrêj. Seydayê Tîrêj biborîn û bi dilê we be. Hogira ma û berê te her li ber jor e dikey gazî li pey wan a. Bi vê qîrîn û hawarê xem û derdên te tev rakir. Birînên dil te axiftin bi wan êş û kul û jana. Gelo ma qey tu dilya ye, gelo tu aciz bûyî? Gelo ma qey tu dilya ye ji germa Kerbela jar û divê cê bav û bapîran welatê berf û barana? Welatê kanî û ava, welatê wa çem û mava, welatê çîçek û baxan, welatê mêrg û çîmana, welatê fêris û mêra cihê comerd û camêra, welatê kaniya zêra cihê betrol û mircana, welatê bilbil û bazan, welatê şalûr û qazan, Welatê dîlber û nazan welatê ebr û qeytana. Welatê kovî û şêra welatê xêr û hembêra. Welatê gol û avgîra cihê mîdya û mîtana. Weya xwe tu evîndarî dixwazî dîtina yarê. Digel hev ko bikin seyran di nêv bax û gulistana. Li te mizgîn qulingê min qûnaxa te ne pir dûr e. Bi yek firrê tu digihê cem di nîva erd û ezmana. Ji Yezdan ez dikim hêvî tu bigihê meqsed û wara bi dilşadî li hev rûnin li ser darên di qizwana. Xwedê ki ey qulingê min tu raweste hela carek ji te re bêjim di sê pirsan delalê ber dil û cana. Berê te ger li Amed bî tu xweş deynî qulingê min li kêla Şêx Seîdê Kurd bidî ber deng û fîxana. Bikî qîrîn li ser gorê ku kuştî pêk ve bên dorê. Selavê min li tev da kel heval û hogirêd wana. Selavê min bikî dîsa li kurdên Ameda rengîn, li wan girtiyên di riya milet di çal û heps û zindana. Eger tu çî Mehabadê li nêv gorê şehîda deyn, bibêje Qadî û Seyfî hezar rehmet li ser wana. Berê te ger li ser Hedbî weya xwe Dêrsim û Sasûn, li Zozanê Şerefdînê li Egrîdax û Sîpana. Selavê min li Kurda ke çi xort û qîz û mêr û jin li xakî Kurd û Kurdistan li birc û xan û eywana. Bibêje go gelek tîrê ji bo we tim pesindar e. Belê ma çimkî ew gêj e ji ber van çerx û dewrana. Ey welatim can bi gorî gazina te ji min nebî, tu dizanî bi şev û rojan ez xemxwarê te ma. Rêz û neqşê xameya min navê tê şêrîn û xweş, Her wekî bilbil dinalim ez pesindarê te ma. Ger hemû kes aşiqê malê dinê çavêd reş in, ez evîndarê çiya û deşt û zinnarê te ma, qebqeba dengê ribatim ko li ser şax û çiya, totiyê kohê metîn im bazê hekkarî te ma. Şîrşîra teyr û tilûra me di nêv bax û rezan. Her wekî şalûr di nêv dehl û gulîzarê te ma. Ez surra bayê siba me xumxuma av û çema. Ez dîrokê ser devê milet û komarê te ma. Ez delalê dengê qîza me li qirş û qurmika, dengê qûtîna şivan hor hora cotkarê te ma. Himhima şêr û pilingim dengê kovî û şepal, qêrîna qaz û qulingê deşt û rûbarê te ma. Perdê tembûra şivan im her yek hawakî didî. Rewşa billûra memêş koka spîndarê te ma. Xeml û xêza keç û qîza me li govend û sema, şapik û şan im li bejna can fidakarê te ma. Dengê lîrandin û ew kofya serê bûka me ez, dengê sazê cejnê Newroz im di avdarê te ma. Her wekî rewşa gula me kesk û sor û gewr û zer, rengê ala ku li banê şah û xwinkarê te ma. Vîngeha geliyê Elî beg xakê nav perda me ez, Mêrg û dehl û baxê şeqlawe û berwarî te ma, berfa sîpan û xelat mişîp û ava kaniyan, madena zîvê spî û cok û cobarê te ma. Penc û tîrêj im di nîva çerxê gerdûnê te da, şeb çeraxê çol û gund û şehr û bajarê te ma. Xêz û bendê zend evestame li geliyê Laleşê, pîremerdê şehrê Yezd im ez li ber alê te ma. Rengê homan olperestê pût û latê azer im, Felsefa mezdik û manî neqş û nîgarê te ma. Hîmê qesra Serçexanê Sûr û benda Amed em, keleha Mardîn û dara her du bajarê te ma. Lenger û stûnê pira bafet li ser Dicle me ez, kavilê birca belek rewşa ewî şarê te ma. To revan û şair im îro li nêv xaka welat, xamekêş im dem bi dem ez xweş nivîsarê te ma. Dil bûye îro li min war û cihê derd û xema, Hemdemê jar û perîşan û stûxwarê te ma. Her dema roja te bê ez piştê nadim dijminan. Tu ji min bawer bike dijminê neyarê te ma. Ger ku tîrêj im bi rastî bîr û baweriyam ev e, ta bi mirinê ger newa bim ez gunehkarê te ma. Ez. Rehma Xwedê sed rehma Xwedê li Seydayê Dirêj be. Bi rastî destanek e, dema ku helbestekê bêje wek destanekê bêje. Ev vîdeo me ji televîzyona Ronahî birbû. Silav û rêj bo wa bo li me negirin heger ji bo mafê wa jî bê parastin em vê dibêjin. Em tên bi ber bi dawiya xeleka xwe Mamoste Cemîl gotina te ya dawî derbarî Seydayê Tîrêj û bîranîna an jî salvegera 19 li ser koçkirina wî tu dixwazî çi bêjî? Fermo. Belê spas Mamoste Ebdulbaqî. Gotina min ê dawî me ez jî weko bêjim hezar rehmet gora wî bi cihê wî bihuşt be. Seyda bi qasî ku jê hatibû, bi qasî ku karîbû, bi qasî ku zanîbû di ber gel û welatê xwe de xebatek ber bi çav kiriye. Xebata wî jî di warê wêjeyî de bû, di warê edebî de bû. Helbest nivîsîne, du sê pirtûkê din jî nivîsîne weko anha we şanî bînera da. Wekî din jî di nav tevgera Kurdî de berî di pêşî de min got yanî ji biçûkaniya xwe de ketibû nav tevgerê de xweybûn de têkiliyê bi bi kesayetiyê navdar ê ê Kurda helbestvan, siyasetvan, rewşenbîr di nav xelkê xwe de bû wek te berî niha got û kekê Dara jî got li Salihiyê mala wî ji mêvana van vala nedibû. Mêvanî wî kî bû? Mêvanî wî helbestvan bûn, mêvanê wî rewşenbîr bûn, mêvanê wî siyasetvan bûn. Civata wî her û her li ser çîroka welatê wî bû, li ser pirsgirêka welatê wî, pirsgirêka gelê wî bû. Yanî ev xebata kir ez dibêjim hêjayê gi merov bêje hezar rehmet dîsa li gora wî bi û destê we jî sax be gelek spas ji bo Yekitiya Nivîskar Yekitiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûriye û ji bo Peyv TV jî gelek spas ji bo we û karmendê Peyv TV gişa û spas taybetî ji bo mêvanê we jî bo kekê Bûbê, kekê Zubêr, mamoste Dara û ji xwe berî me gişa mamoste Ebdulbaqî gite xwe wextê xwe jêr veqetand û te ev program pêşkêş kir û eger wekî dî jî beşdar kirin rojîn be eger hinekî din bin em gelekî spasiya wan dikin û em hêvî ne ne tenê tîrêj navdarê gelê me miletê me. Ji çi hawî bin, siyasetvan bin, rewşenbîr bin, li helbestvan bin, hunermend bin, her û her gelek cê rêz lê girtinê bin. Ez jî wek kekê bû wê dibêjim gelek wextê sax em bêhtir li wan xwedî derkevin û em ê giş bimirin piştî mirinê jî dîsa divê xelkê me nifşê piştî me li wan xwedî derkevin. Destê we sax be, saeta we xweş, gelek spas ji we re, şeva we ma xweş. Şev baş mamoste Cemîl, bi rastî tiştek hat bala me dîsa miletê me comerd bû. Yani ti carî xwe neda paş bo Seydayê Tîrêj. Tê bîra min 2001 revenda Kurd li Almanya şand û Seydayê Tîrêj û baş li wir ma û qedrî gelekî hat kirin. Gelek helbestvan wî dîtin, konser jê çêkirin. Wî jî şîretin baş li revenda Kurd li Almanya kir ku hûn divê hûn dengê miletê xwe ji dervî welat bin. Hûn karibin rojekê ji roja derfeta we çêbibe hûn vegerin welat hûn miletê xwe yê li hundirê welat xwedî derkevin. Wekî din jî derfeta wî hebû ku bimîne li Almanya lê nema zîvirî vegeriya welat. Ez ê vê pirsê ji Kek Dara bikim. Kek Dara helwesta bavê te çi bû dema ku hat Ewropa û piştre dîsa vegeriya welat? Gelo hûn wek malbat we we çi ser vê meseleyê hûn axivîn? Kerem bik. Belê spas. Seyda di sala 2000 û deng heye? Belê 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 deng heye. Sala 2001 ji xwe hat Almanya. Li vê de beşdarî du Newroza bû, a li Berlînê jî û a li Essen bû. Wir de jî a li Berlînê ew şivan bi hev re rûniştin di wê demê de. Seyda hat aciz bû bi rastî li vê dekê. Heftiya ewil ma lê heftîkê jî ket nexweşxaneyê de tedî nexweşiya dil pê re bû. Ji xwe derfeta wî mehek bû ku bimîne lê wî nexwest gilvir bimîne. Berî wê bi heftîkê ku ez ê biçim welêt. Ê me jî piştî ji nexweşxaneyê derket bi rastî yanî em wilo tirsek mer çêbû me rabû ew şand welêt. Wek te got jî te anî ziman jî yanî dema li hat vê dekê yanî gelek rewşenbîr, hunermend, helbestvan hatin serdana wî kirin. Wî çaxê ez bawer im Medya TV jî hebû. Kekê Sefqan hat, kovarin Kurdî hebûn ê hatin lêkolîn pêr kirin. Hevpeyvîn pêr kirin bibûn. Ez nizam tişkî din tê bipirsil tiştên min dixwest ez bêjim. Gotina dawî eger derbarî vê xeletiyê miheq dayê an jî gerek em xeletî ser jiyana Seydayê Tîrêj vekolin li pêşerojê. Bi rastî ê me belkî wek ez nizam rexne heger li helbestvanê me ya Tu serbest e. Îro îro yanî îro min dixwest yanî helbestvanek hazir be yek di do hazir be ser helbestê tîrêj biaxive. Tîrêj di çi di nivîsandî, çilo nivîsandiye. Ji ber vê yekê ez ê yanî tîrêj li her derî di helbestê alî helbestê li her derî xist. Ser şoreşê nivîsandiye, ê berê evînî nivîsandiye, şînî nivîsandin, ser zarokan nivîsandiye. Min dixwest helbestvanek yanî heger hazir baya ev tiştana bigotana wê baş baya cê mexabiniyê yê yanî. Zanê dara dara ez dixwazim gotina te bi şekir bibirim ez ê vê bêjim ji bo emaneta dîrokî we bibêjin. Ev xwe du helbestvan jî di programa me de bûn. Yek jî Hefîz Abdurrahman karekî wî gelkî yanî zehmet çêbû hazir nebe. Wekîlî Tengezar Marînî heta ana jî ji mir dinivîsand danîbû gerek derbas bana lê mixabin xwe ew jî dema wî alîkariya wî neke ka an jî li ciyekî ye nikare derbas be. Yani ev her du helbestvan di programê de bûn û gerek hazir bana lê ciyê mixabinê hazir nebûn. Baş e dara Tengezar Tengezar ana mir axivî yanî got ez nikarim got niza tiştin teknîkî hene ez. Ez karim bêjim yanî bavê me cê di saxiya xwe de cê teqdîrê bû ji alî miletê Kurd û ji alî partiyê me siyasî tevayî yanî rastî tim û tim gotina wî bû di civata de li li kûdekê ba di meselê meşakilên tiştin çê bana ew seyda dibirin. Ji alî partiya siyasî di jî yanî ji bo me re heqê wan nexwe yanî tim û tim rehmetiyê Hemîd, mamoste Hemîd, mamoste Kemal, mamoste Ismaîl rehma Xwedê her siya be serdana wî dikirin yanî yanî ez mehê du meha sê meha carkê serdana wî dikirin û miletê me jî qedrî wî digirtin. Miletê me bi tevayî yanî cê qedrî wî digirtin û gotina wî tim û tim a li pêş bû. Belê zanî dara te çîrokek anî bala me îro min ji mamoste Cemîl re got. Dema me pirtûka wî serpêhatiyên Kurda me çap kir wek kovara zanîn Di wê demê de xem nake me vê çîrokê bêjin ji ber cihê rêzê yanî. Me heqê pirtûkê dor 25,000 wereqê Sûrî di wê demê di sala 1992 me heqê pirtûkê da wek kovara zanîn û me çap kir. Piştî ku hat çapkirin dor hezar hejmarî bûn hat Qamişlo bi rastî jî hevalê Hemîdê Derwêş cîranê min jî bû. û diriya hevalekî xwe got bela kovara zanîn vê pirtûka Seydayê Tîrêj em ê bela bikin û em ê heqê çapê bidin û bela hevalê me di kovara zanîn de vê newestin û bi rastî jî hemû pere dan me, me vegerandin, me dan çapxanê ew partiya wa, partiya Hemîdê Derwêş û pirtûk birin, birin û wa belav kir diriya xwe de. Ev ji bo qedr û marîfeta Seydayê Tîrêj cem partiyên Kurdî. Tiştek mayê te? Tiştek nemayê. Ez spasiya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî dikim. Spasiya hunermend Zibêr Salih û Rojîn dikim. Her wiha spasiya Bûbê û Mamoste Cemîl jî dikim û spasî Ji we re jî ku we ev şev birê bir, saeta we xweş û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas. Sax Dara. Em dê xeleka xwe bi Cem Zûbêr bi dawî bikin. Bes berî wê gelek bi rastî hevalên hêja silav û rêz ji bo hemî kesên ku ji me re nivîsandin. Em silavê xwe digihînin wa. Bi taybet nivîskarkî me yê hêja Temir hebû. Fetah Temir gelek caran nivîsand me guh neda nivîsandinên wî ji Kurdistana Bakurê ew cihê rêzê cem me taban û hemî kesên awayî Fetah Temir dibêje gelek spas kekê hêja Abdulbaqî ji bo van helbestên Seyda. Spas ji bo te jî mamoste Fetah bi hêvîn nêzîk tu bibi mêvanê me û xelekekê ji bo toreya Kurdî. Wekî dî jî Zubêr yekê nivîsandibû hunermenda me yê hêja Hêvîn Efrînî silav û rêz ji bo wê di di şeva Newrozê nexweş ket gerek bibûna mêvana me gelekî silav ji bo wê em hêvîdar in ku tendirustiya wê baş be. Wê jî ew jî dibêje dibê ger rast mamoste Zubêr gelek stran min henin em dibêjin me nizanîbû ne yê Seydayê Tîrêj in ne awazê te nin. Wê jî bersiva te dabû di vê holê de. Baş e Zûbêr tê gotina xwe ya dawî ji me re bêj û tê stranekê bêj û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Derfet ji te re ye. Kerem bike. Kesê ku îro beşdar bûn, kesê ku hatin li me guhdarî kirin, kesê nivîsandin û me nikarîbû bersivê wan bida gelek kes lavê xwe şandin. Me hez dikir ez jî li wan vegerêm. Yek ji wan jî mamoste Îbrahîm Yûsif. Bavê Eyhem çavî maç dikim û hemû kesê ku ji me re nivîsandin silavê me ji bo nateva heye û hêvîdar im ku ciyê ekîd ekîd wê wisa bijî nemir nemir Seydayê Tîrêj ew ê cî bihuşta rengîn be. Kesê wek Seydayê Tîrêj nayên dûbarekirin evana bingeha bingeha helbesta kurdî ne. Bingeha zimanê kurdî ne. Ked û xebatek gelekî gelekî mezin dan. Em bi roja û bi meha û bi sala jî li ser xebata wan em biaxivin evan kesatiyana evana evana kesatiyê nadirin. Kesê ku kêm tên li ser rûyê dinyayê û vê kedê û û û û vê çandê zengîn dikin. Evan kesana gerek ji wisa bêtir me re li wan bi xwedî derkeve. Bêhtir wek ku bavê Raman jî got kekê Dara got gerek îro yanî bi kêmasî helbestvanekî ku hinekî karîba bêhtir li ser ked û xebata wî axivî ba yanî ji ber ez wek hunermendekî me ez karim tenê helbestê ku min gotin ez karim bêjim lê ez ne helbestvan im ku ez karibim teqyîmekê yan jî ez bêjim heta kîja qonaxê evî mirovî ked û xebat ji vî militî re kir. Yanî ev qês helbestvanê me hene ji yek hazir tune bû ku meselen bê beşda teman rêz û silavê min ji wana kê tengezar me rinzan rewşa wî çi ye Ezîz Xemcivî min bîst got nexweş im hêviya tenduristiyek baş bû wî dixwazin. Ev ez karim di dawî dibêjim. Bawer bik Zubêr yanî bo mizdaqiya gotinê yanî sê mêvanê me hebûn hersê jî rewşek taybet bi wan çêbû. Wek te anî ziman Ezîz Xemcivî wê sibê ez pêş xwe dixwest belkî hazir be ji ber gelek cara dema ku em diçûn Husîn Çiqar cem Seydayê Tîrêj ew bi me re bû. Wekî Tengezar û Hafîz Abdurrahman jî gerek hazir ban lê mixabin bi xêr zanê û em wek ez karim bixema ku jî kerema te re em wek Peyv TV di pêşerojê de dikarin gelek xeleka ser Seydayê Tîrêj çê bikin û em tore û çanda wî vekolin û em karin gelekî li ser helbesta wî jî rawestin. Hêvîdar im. Hêvîdar im. Bi rastî jî hêjayî. Seydayê Tîrêj jî hêjayî. Hêjayî ji wisa bêtir. Spasiya we jî dikin wek Peyv TV ku we îro ev derfet da min ku ez jî karibim dengê xwe gînim û em wek min got yani çendî li ser xebata wî biaxivî jî em ê nikaribin bi xelekekê yan jî bi di sê gotina wî bînin ziman na evan kesê wilo nayên ziman. Evana evana qamê bilind in ev. Zehmet e. Ez xwe nabînim, ez xwe nabînim bi qasî ku ez karibim werim ser Seydayê Tîrêj biaxivim. Ez xwe nabînim. Yanî ez ne ne li gorî ne li gorî bejna wî min a. Te jî hunera te jî balkêş ji ber e û cihê rêzê ye. Fermo. Spas dikim, spas dikim. Ez ê vê helbestê jî dîsa a Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj bixwînim. A dibêjî karê xwe mekir her dûrûyê pêncşem û înê, Min bêriya dîlberê kiribû ku em her necivînê. Hayê min ji bayê felekê qet nebû wê gav wê yara setemkar bext li min wergerînê. Karê xwe mekir her dûr wê pêşemûyînê Bêriya dîlberê kiribû ku em her necivînê Haya min ji bayê felekê qet nebûye gav Goya resetemkar wê li min bext wergerînê. Karê xwe mekir her dûr wê pêşemûyînê. Bêriya dîlberê kiribû ku em her necivînê. Hayê min ji bayê felekê qet nebûye gav. Goya rasetemkar wê li min bext wergerînê. Min qet bîr nebir got dijmina bêbext û zalêm Wê rav girtiye îro li rê ketiye kemînê. Çend tîr wê jî çavê reş belek tenha reşandîn. Dil armanc e ser tîr hemî sor bûne ji xwînê. Min qet bîr nebir got dijmina bêbext û zalêm. Wê rav girtiye îro li rê ketiye kemînê. Çend tîr wê jî çavê reş bey tena reşandin. Dil armanc e ser tîr hemî sor bûne ji xwînê. bêr ber linga bijarî û gedayî Min gotî bi hêvî beskevê azar û kînê Ya min bikujî îdî bes e ya min rehakî Tîrêj bî gunehe tê li wî xweş bike jînê. Min qet bir min qet bir nebir Min ser vera bir ber niga bijarî û gedayî Min gotê bi hêvî beskevê azar û kînê. Ya min bikujî îdî bes e ya min rehakî Tîrêj bî guneh e tu li wî xweş bike jînê Ya min bikujî ya min îdî bes e rehakî Tîrêj bî guneh e tu li wî xweş bike jînê. Tu her bijî, tu her Belê, bijî spas kim. Zubêr. Gelekî spas ji bo te û hebûna te ser kanala me Pey Spas TV û ji bo beşdarbûna te vê programa hêja. Spas kim, Derbarî spas kim. Seydayê Nemir, Seydayê Tîrêj ku ev e 19 sal li ser wexira wî derbas dibe. Gelek spas mamoste Cemîl, gelek spas mamoste Zubêr, mamoste Dara Spas. û hêvîdarin û mamoste bêguman Rojîn Gerdo û Bûgeya Ser em gelekî spasiya we tewa dikin di vê programê de. Û spasiya herî mezin ji bo kesên temaşevanê ku li me dinerîn ji destpêka xelekê heta dawî û hemû komentarê we cihê rêzên in û cihê hezkirinên in bêguman û bibûrîn heger kesên pirs kirin me bersiva we neda lê belê Bi piranî ez bawer im me guh da we û me silav û rêz ji we dan. Û spasiyek taybet ji bo xwişka me ya hêja Yusra Zubêr ya ku di kontrolê de ev e du saet bi me re ye ku komentara te li ser şaşê her bijî Yusra spasiyek taybet bo te heye. Temaşevanên hêja ez bawer im em giyan dawiya xeleka xwe em hêvîdar in ku bi dilê we bû. û me karîbû heqê Seydayê Tîrêj hinekî ji heqê Seydayê Tîrêj bidin û bînin ziman. Heta xelekên dî hûn bimîn di xweşiyê de û şev baş. Şev baş, saet xweş, destê we sax bin. Şev baş.